Bi taybetî jî herî tê qetilkirin ê herî ku tê kuştin jî yek jê jin e jî rastî jî em bikanibin ku em ji wan xelas bikin. Belkî di Efrînê de ji nava berxwedaniya serdemê de jî me cihê xwe girt. Ji bo ku zarok nenê qetilkirin, ji bo ne ku jin neyên tecawizkirin û neyên kuştin ji bo wê me bikanibe nû ve hemle jî bi ser xista. Yanî ku ji bo ne got em rastî jî ku jiyaneke nû em wan bidine ew kirin. Ji ber ku ev gela her tim bindest bûye, her tim di nava vê wehşiyetê de jiyan kiriye. Yanê hemla bagera Cizîrê rastî jî ji bona me hemlekî dîrokî ye. Ji bo her kesî jî hemlekî dîrokî ye. Bi xwe wekî şervanê YPJ'ê cihê xwe girtin watayê wê zaten cuda ye ji bo cîhanê jî ji bo hemû jinê taybet jinê ku bindest di Rojavayê Kurdistanê de me dikare bigire dest meselen Reqa ye, Minbic e ya da Efrîn, Til Temir ya da Serêkaniyê her cihê tu mêze dikî ku zext û zor ser taybet jinê hatiye kirinê. Tenê ne ji bo jinan dixwazim vê bêjim, ji bo hemû gelê cîhanê. Ev ji bo hemû gelê cîhanê jî bi wate ye rastî jî. Ji bona me tenê ji bo Dêrezorê, ji bo ya da jinên Dêrezorê ku tenê bindest mane ji bo em tenê vê hemlê nakin. Kê derê Rojhilata Navîn de kê derê ku bindestî hebe em ji bo wê derê hazir in. Zaten ji bo me jî ev rastî jî wateyekê cuda tê dîtinê. Ji bo jî meselen tu mêze dikî Dêrezorê de rastî jî êdî DAIŞ bi dayî dibe.